Çandinî yek ji cêderên jiyanê yên bingehîn e bo welatiyên parêzgeha Hesekê. Ji ber rêjeya baranê ya bilind di vê salê de bajar û gundewarên Dêrikê bi rengê kesk xemilî ne. Lê krîza herî mezin di warê çandiniyê de ku piraniya cotkaran li şûna genim û ce kizbera çandine. Niha jî cotkar li zeviyên xwe derman direşînin. Belê bihareke gelkî xweş e û Rebbil Alemîn rehm li me daye welakin madeke reîsî ji beledê me kêm e genim. Genim yê esasî ye genim kêm e bî sebeb semada şitwî em jêr dibê. Semada şitwî kêm bû û xelk mecbûr bû ke muzare ke felah mecbûr bû ekteriyê erdê xwe kirine kuzbera nebû genim. Ev madeka reîsî ye. Li alîkî din jî hin cotkar dibêjin ji ber ku îsal nirxê dermanê çandiniyê buha ye, ew neçar in ku karker di nava zeviyê wan de aşêfê bikin. Ji netîce barana zehf îsal me hatin muzahare Emêrkê, cotyara ku dibêjin felah, gazin dikirin û mesela qirêj zehf e. Bica mimela tên sibaha saet heft heta saet yek dişixulin bi roja xwe. Xir dirê direkin. Hum nehkama şê dikin, em dexlêya şê dikin, em nîskaya şê dikin, em. Endezyarên çandiniyê jî diyar dikin ku werzê çandiniyê îsal baştirîn werz e, lê ji ber krîza Sûriyeyê hinek astengî hatine li pêşiya çandiniyê, weke bihabûna derman û semadê. Derman jî wek ey tişt divê sewra hede. Berê derman dihatin Sûriyê nîzamî wîn, muraqeb wîn, şerîkatê nîzamî hewîn, ev şerîkatê he alemî wîn. Sê şerîket, çar şerîket Sûriyê de hewîn, furuê wa li 25 dewleta hewîn. Ev derman nedihat Sûriyê illa dermanê nîzamî ji Ewropa li Xerbiyê dihat, ji Emerîka dihat, ji Yaban dihat û feqet memnûî derman ji Sînê an ji Hindê wa bê Sûriyê. Piştî va ehdasan û derman hemû jî tehrîb in. Es'arê wa teban dermanê nîzamî bihatirin hemû bi dolar tê hesêb. Li parêzgeha Hesekê li gorî Wîzareta Çandiniyê ya Hikûmeta Sûriyeyê nêzî milyon û 200,000 hêktar hatiye çandin. Werzê çandiniyê tenha li Rojavayê Kurdistanê ji ber barîna baranê baş e. Lê cotkarên Rojavayê Kurdistanê gazin dadikin û dibêjin ne hikûmeta Sûriyeyê ne Rêveberiya Xweserî jî derman û semad li wan belav nekiriye. Azad Çemkarî, Rûdaw, Gundê Robarya.